Belê em careke din bi Rojavayê Kurdistanê dewam bikin bi taybetî komek heye ku bi navê Medroj ya xwendekarên ji Fakulteya Bizîşkîn ya Zanîngeha Rojava vê xebat didin meşandin. Ev koma xwendekaran bi koma ku ava kirine û vîdeoyên ku parve dikin hewl didin welatiyên ku têkildarî nexweşiyê wan heyîn bide xwedê agahî agahiyên wan têkildarî her nexweşî û rêyên wê yên çareseriyê jî were peydakirin. Hemwextî vê yekê di vê koma ku hatiye çêkirin de xwendekarên bizîşkê hem li ser mijarekê hem fikir ango em bêjin pirsên wan nêrînên wan yên cuda hên jî bi hev re parve dikin. Ev kom heta niha kariye di gelek aliyan de bi welatiyan re bibe alîkar. Nûçegana me Cudî Elî jî bi raporeke taybet balê dikişîne li ser vê xebatê û armanc û girîngiya ku dayî çêkirin. Raman, nexweşê epîlepsiyê çi dikişîne? Zerbûn, asîdoz, kêmbûna dexta xwînê û xwîdangirtin. Ehmed, epîlepsî nexweşiyeke deronî ye? Na, lê dema ku rewşa derûnî xerab be, tundiya krîzê zêde dibe. Roj, dermanê yekem ku ji bo epîlepsiya bi kar tîne çi ye? Diyazepam. Komek xwendekarên di Zanîngeha Rojava de bi taybet yên ku Fakulteya Bijîşkiyê dixwînin li ser medya civakî malperek çêkirine. Di wê malperê de di warê agahiyên bijîşkiyê de hevdu bi pêş dixin, tişta ku teorîk dibînin pratîkê de jî pêk tînin, di heman demê de bi riya vê malpera xwe xelkê jî di warê agahiyên giştî yên tenduristiyê de agahdar dikin, bi riya van pirs û bersivên xwe sûdeke mezin li xelkê dikin. Bi pirs û bersivan zanyarî û agahiyan bi awayekî zelal û hêsan digihînin civakê. Xwendekarên Fakulteya Bijîşkî ya Zanîngeha Rojava li ser platforma medya dijîtal a Instagramê rûpelek bi navê Medroj çêkirine. Li ser vê rûpelê vîdeoyên 20 sanî di warê tenduristiyê de belav dikin. Melumatê xwe diregizên ser melumatê tibî û melumatê siha amê. Melumatê tibî em ji bo talibê tib didin xuyakirin û melumatê siha amê ji bo mişteme. Du meh in ev rûpel hatiye çêkirin û di demeke kurt de şopînerên wan gihaşte 47,000 kesî. 13 xwendekar di vî warî de dixebitin. Xwendekarên ji sala du, sê, çar û sala pêncan a Fakulteya Bijîşkiyê cihê xwe tê de digirin. Li kêleka wane û semînerên xwe û tevî derfetên kêm ên teknîkî, ev xwendekar rojane tên gel hev û berhemeke baş pêşkêş dikin. Heya niha derdora 50 vîdeoyan çêkirine. Em agahiyên pê bawer ên 100% belav dikin. Civaka me jî êdî vê yekê qebûl dike. Xwendekarên nû werin jî em ê tevlî xwe bikin û di demên pêş de berhemên hîna baştir pêşkêş bikin. Me di roj rûpela xwe bi zimanê kurdî, erebî û agahiyên tenduristiyê dewlemend kiriye. Ev grûp sûdeke mezin li civakê dike, lewma zêde bala xelkê dikişîne û tê hezkirin. Di warê lêkolîn, mijar û destekdayînê de jî mamosteyên xwe weke çavkaniyên sereke dibînin. Jixwe yek ji armancên wê ew e ku em agahiyan bi awayekî zelal û hêsan bikin civakê. Mamosteyên me jî, doktorên me jî zêde em bijin me re eleqedar in teban û wekî ku ew Ew na mesela li vê derê zanîngeha ders didin me, li ser malpera me jî em bijin nêrînê xwe didin, îstişareyê xwe didin û her wiha jî demê ku ji me re mesela agahiyekî hanî şikûk tê hebe yan şüphe tê hebe em vedigerin wana. Fakulteya Bijîşkiyê Gulana 2017 li serê Kaniya Dagirkirî ji aliyê Desteya Tenduristiyê ve weke Akademiyeke Tenduristiyê hate vekirin. Û sala 2019 jî bi biryara Desteya Tenduristiyê, Desteya Perwerdê û Zanîngeha Rojava bû yek ji fakulteyên Zanîngeha Rojava. Heya niha dewreyek derçûye û şeş dewre jî hîna berdewam in.